Diyarbekirê. Li Diyarbekirê ji bo wezîfeya hecê ku ew kesê hec, hecac biçin hecê haziriyê xwe dikin, em berê xwe bidin Diyarbekir. Hevalê min Bariş Özdemir li gel min e. Bariş siba te bi xêr be, roja te bi xêr. Me behsa heca kir, tabî Îda Qurbanê jî hind îdî hîdî hîdî nîzîkê me dibe. Îro mêvanekî te heye Şevket Dîlmaç ku ew bi xwe miftiyê yê navçeyê ye. Ez ê gotinê bibêjim bidim we rewşa dawî ya li ji bo heca ji çi ye û lê ji me re parve bikin. Belî Hüseyîne Ker wekî te jî got êdî ji bo hecacan kes in ku dixwazin biçin hecê amadehiyên dawî tê kirin û qafîleyên ewilcî hêdî hêdî ji Diyarbekirê re bin. Ev kesên ku tê biçin hecê dema çûne hecê divê çi bikin, baldarî çi bin, bala xwe bidin çi? Em ê van pirsan ji Miftî Yenîşehîrê Birêz Şevket Dînmaş bipirsin û bersivan bistînin. Ez benî hûn xêr hatin ewlî weşana me. Xêra Xwedê li ser we be înşallah. Hûn jî dizanin êdî heca ew kesên ku tu biçin hecê êdî haziriyên dawî dikin. Em ewilî li Diyarbekirê pirsin. Li Diyarbekirê qafîle ewil tu kengî rabe? Bi îzna Xwedê danzdeh vê mehê de saet çarê sibê yê qefla ewil here Medînê de Diyarbekirê înşallah. Di vê qeflê de 188 hecê me hene. Çar grûbê me hene bi qefle başqanî û îmamê me yê herin înşallah bibe nesîb de. Qefla dawiyê jî yê 20 siyê vê mehê de here. Li ji Diyarbekirê îsal 1430 heciyê me herin. Ji van 1430 heciya 839 hecî bi wasita Diyanetê ya Muhtilixa Diyarbekirê yê herin. 591 hecî jî yê bi acenta ve herin înşallah. Îsal li Diyarbekirê nêzikî 28 hezar însana berê de qeyda wana hebûn, qeyda xwe teze kirin. Nêzikî 8000 însana jî herê ewil yanî qeyda xwe çêkirin, cara ewil qeyda xwe çêkirin. 36 hezar însana yanî îsal miracaata wana 36 hezar nava 36 hezar însana de qure ji 1430 merfî re derketiye. Înşallah ji Diyarbekirê 1430 însanê me kesê me yê herin mala Xwedê ziyaret bikin îsal bibine hecî de bi îzna Xwedê belê. Ez bawer im hûn jî di nav qafîle ewil de ne tu hûn ê jî biçin hecê. Înşallah reîsê qafila ewil ez im başqanê wan e înşallah. Ez vê derê hurmeta xwe jî ji heciyê xwe teva re dişînim. We behsa tedbîra wan kirin ku van roja de êdî tedbîra xwe dawiyê dibînin, xatirê xwe dixwazin, xwe helal dikin. Ez jî wan re nim înşallah. Çentê me hazir in. Îzna Xwedê dîsa me di semînara de ji wan re gotibû em diçin gelo bona çi em herin navê me bibe hecî an em herin yanî bal Xwedê bibine hecî yan bal evda em bibine hecî ger em pêşî qirarê xwe bidin. Heke ku niyeta me ew e ku em bibine ziyaretê Xwedê, em bibine nêvanê Xwedê, em bibine hecî li bal Xwedê, niyeta me ku ew be gere em vê derê mutlaqa em tewbe bikin, heqê evda li ser xwe nehêlin, xwe bi wan bine helalkirin, xwe bine efûkirin. Ji bona heyateke tahir, temîz gere em tewbe bikin. Yanî eva hazirlika hane manewî ye. Em xatirê xwe ji însanan bixwazin, em xwe bine helalkirin ji bona ku em diçin em diçine ziyareta Xwedê, em diçine ziyareta Resûlê Xwedê bi tewbe yanî bi qelbekî poşman em herin ku virha heyata xwe em tahir derbas bikin, li ser fermana Xwedê, li gor fermana Xwedê em jiyana xwe dewam bikin. Ji bona wî eva hazirlika manewî ye, belê lê hazirlika madî jî heye. Em çentê xwe hazir dikin, cilê xwe û kincê xwe em hazir dikin, malzemê xwe yî şexsî em hazir dikin. Berê heciya xarin vexarin dibirin. Elhamdulillah êdî başkanliğa me Diyanet İşleri Başkanlığı xarin vexarina heciya dide û îhtiyaciyê wana elhamdulillah hemûşkê dibîne. Îhtiyaciya yanê ewna hewceyê bi tiştê madî zêde tune ne elhamdulillah. Belê we behsa wan pêwîstiyan hewcedariyan kir beriya hecê û piştî hecê gerek e mirov çi bike. Gelo li hecê îbadetên hecê çawa bê kirin? Ji bo vî haca çi hebin ew kesên ku diçin hecê? Hûn ê ji bo vî çi bêjin? Ew ê ku diçine hecê de me ji wan re di semînera de jî zaf got. Muftiyê me yê Diyarbekirê birêz Burhan Îştiyen jî ji wan re got. Gere em zemanê me rojê çend rojê belî ne yanî zemanê me kêm e. Rojê me kêm in, gere em di otêla de, di oda de zemanê xwe derbas nekin. Ji malê xwe, ji otêlê xwe em zû derên. Beriya hemû însanan ku em derên camiya de ji me re cî çêbe. Serê riya însanan ku em rûnenên, lewra ku meriv serê riya rûnişt meriv zaf tê rehetsiz dibe. Em herin xisûsen ku em zû derên em ê herin ciyê sîh de rûnên. Cihê hênik da rûnên, ji bona wî rûniştandina me yê zêde dirêj be, em dikarin zêde dirêj bikin. Lê belê ku em dereng derîn, em tembeliyê bikin, em ê serê riya însanan rûnên yan ber tavê rûnên, rûniştandina me mecbûr em ê kurt bigirin. Ji bona wî gere em herin wê derê heta destê me tê em hemû zemanên xwe di camiya Resûlê Xuda de, di Mescîdê Heram de, li bal Kabê em derbas bikin. Yanî di otêla de zemanê xwe zêde derbas nekin. Em siyarbûna di otobêza uçaxê de ya asansora de gere em yanê ewilî rê bine jina û zara bine kala pîra de yanê hurmetê ji wan re bigirin. Hinek gere em bi sebir hereket bikin. Xisûsen em xebera melayê xwe û miftiyê xwe bikin. Lewra ewna rêberê me ne ku ew çi bêjin em gotina wan bikin, îşê me yê daha zû yê zû biqede, em ê zû hereket bikin. Yek jî di wê derê di wan erdê muqedes de gere em her demê xwe em bi îbadet, bi zikir, bi tesbîh derbas bikin. Hecî me hinek ku diçine wê derê çend roja ku îbadet dikin paşê çav çarşî bazarê wê derê dikevin, dikevine alişvêrişê de ewa zaf tiştekî xweş nîne. Tiştê ku em ji wira bînin xurme ye û zemzem in. Ew tiştê ku ewna li wê derê çi digerin ewa li welatê me hene. Yanî li vê derê bistînin daha çêtir e. Ji wira hem bihatê hem zemanê wana wê derê dikuje yanî kêm dike. Ji bona wî gere ewna zemanê xwe ji îbadet re ayirmîş bikin. Belê ez dixwazim tam li vê derê tiştekî pirsim. Yanî we behsa îbadetê kir, we got gerek e ew kesên ku diçin hecê Zêde nekevin nav bazaran tişmiştan bala xwe nedin wan deran. Ji bo ku heca mirov qebûl bibe ew şert çi ne? Dikarin behsa wan şertan jî ji me re bikin? Şertê ewil niyeta mêriv gere samîmî be. Lê belê li gor fiqha fiqha îslamê li gor şer'a dînê me Ew e ku em herin mala Xwedê ziyaret bikin. Ji bona wî gere em pêşiyê bikevine îhramê. Mêr cilê spî li xwe yanî cilê xwe teva derdixin, du xawliyê spî li xwe dikin, du mîna kefena. Lewra wê derê prova axiretê dikin ya cenet cehenemê tedbîra wî dibînin li wê derê yanî mîna ça ku roja qiyametê ku Kitêb dibêjin yanî hesab didin. Ewna diçin wê derê hesab didin. Ji bona wî îhramê xwe dikin. Jin jî kincê wana bi xwe ji wan re îhram e. Niyeta hecê tînin, pêşî ya umrê tînin, dikevine îhramê, diçin mala Xwedê ziyaret dikin. Heft cara dora mala Xwedê tewaf dikin. Paşê nimêja tewafê dikin. Diçin navbera Sefa Merwayê, tepayê Sefa Merwayê de heft cara se'î dikin, porê xwe jê dikin, dertên eva emre. Çend roja Mekê heyata xwe derbas dikin, tewafa dikin, ziyareta dikin. Paşê niyeta xwe tînin nêzikî ew ê rojek ku dimîne Erefe dîsa dikevine îhramê de. Dîsa mêr kincê xwe yê spî xwe dikin, jin jî niyeta xwe tînin, mêr niyeta xwe tînin, telbiye tînin, diçin diçine Erefê de. Rojekî li Erefê heta êvarê dimînin, dua dikin, îbadet dikin, nimêja xwe bi cemaetî dikin, bi cemeh dikin. Ku bû mexreb, roj çû ava, li wê derê berjêrî ew ê dibin ji ber ji Erefatê berjêr dibin. Ew ew şev tên têne Mînayê de. Ji Mînayê destê sibê şeytan kevir dikin. Derbasî otêla xwe dibin. Sê roj sibetirê jî eyd e ku firseta wan çêdibe, fersenda wan diçin mala Xwedê ziyaret dikin ku çênebe jî di wan sê roja de diçine Mînayê tên bi şev li wê derê dimînin şeytan kevir dikin. Ziyareta xwe mala Xwedê dîsa ya dawiyê dikin, seya xwe dikin. Ji îhramê dertên bi vî karî hec dibine hecî de. Yanî hec erefe ye, tewaf e û se'y ye, îhram e. Paşê jî ku hege neçûbin Medîne, Medînê Pêxember eleyhîsselatu weselam ziyaret nekiribin, diçine Medînê ziyaret dikin. Ku pêş de ziyaret kirin careke dî naçin. Niha em ê mesela qefla me ewil em ê pêşî hene Medînê, em ê pêxemberê me ziyaret bikin. Yanî ziyareta pêxemberê me ji ruknê hecê nîne lê belê îbadetekî fezîleta wî mezin e. Lewra Resûlê Xweda dibêje ew ê ku piştî mirina min min ziyaret dikin mîna ku di jiyana min de min ziyaret bikin. Yê ku min ziyaret bikin şefaeta min li ser wan wacîb dibe dibêje. Em ê herin înşallah em ê li wê derê Pêxember eleyhîsselatu weselam ziyaret bikin. Selama miletê xwe em ê ji wan re bêjin. Em ê qebrîstana Baqî em ê sehaba ziyaret bikin. Herine Uhudê de înşallah. Em ê şehîdê Uhudê ziyaret bikin. Belê Mescîda Qubayê ziyaret bikin. Mescîdê Qibleteyn em ê ziyaret bikin. Mekê jî Çiyayê Sewrê, Çiyayê Nûrê, Cebelê Rehme em ê wana ziyaret bikin. Ji bona wî yanî zemanekî aha zemanê me yê tijî tijî derbas bibe înşallah yê xweş derbas bibe yanî ziyafeteke em ê manewî bibînin. Xwedê Teala ji me me nêvan qebûl dike. Ji bona wî ereb jî me re dibêjin dibê yanî di hedîsa de jî derbas dibe Duyûfû Rehman yanî nêvanê Xwedê, nêvanê Rehman. Binêre di welatê me de milyonek 750 nêzikî milyonek 750 însanan muraceat kiriye. Xwestine ku herin Xwedê Teala di nava wan de 81 hezar însan tercîh kiriye. Eva qura ye, nesîb e ji bona wî ku bûbe nesîbê kê ew diçe. Belê em spas dikin ji we re înşallah bi xêr û silamet biçin û vegerin Xwedê heca qebûl ke gotinekî dawî hebe kerem. Xwedê heca hemû mislimana ya me û hemû heciyê me jî înşallah qebûl bike Xwedê nesîbê we jî bike înşallah. Mala ava Xwedê ji we razî be. Belê mêvanê me Miftî Yenîşehîrê birêz Şevket Dîlmaç bû behsa Şertên hecê kir ji bo ku ew kesên ku diçin hecê heca wan bê qebûlkirin lazim e çê bê kirin behsa van yekan kir. Her wiha dîsa tiştên ku li wê derê tê bên kirin gerek e haca çi hebin dîsa Miftî Yenîşehîrê behsa vî yekî kir. Em jî bi vî awayî li Diyarbekirê gotina xwe bi dawî bikin.